Em li pêşiya merhelak nezelal derbas dibin, em disekinin. Merhelak di dewsa em gavekê ji bo edaletê bavêjin, em dibînin kesê ku ev sûc kirine di cihê biryarê de cihê xwe digirin. Ji bo wê jî me xwest em îro vî mijarî bi hev re nîqaş bikin, em çawa gavekê ji bo edaletê bavêjin di riya zagonan re, di riya daxwaza dadgehkirina kesê ku sûc kirine bi taybet jî di heqê jina de çi li pêşiya mehakimê me mehelî çi li pêşiya ê nav netewî tev ku gelek gav ji bo wê hatine avêtin lê mixabin ev tev hîn ti encamekî li gor tê xwestin nehatiye derxistin. Ji ber wê jî mijara me em dixwazin nîqaş bikin û bi biryarekê derkevin ji bo kesê sûc kirine bên darizandin û ji mehkema ji sûc nerevin di dewsa goge em wan têkin cihê biryara de em dixwazin wan li pêşiya mehkemên navnetewî em dadgeh bikin.